Li Rojavayê Kurdistanê zarokekî Kurd ê din jêr 18 salî ji aliyê ciwanên şoreşger ve hate revandin. Jêdereke xweceyî ji Rêbaz News re ragihand ku li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê roja Înê 21 ê vê mehê zarokê bi navê Mihemed Ibrahîm Caro ku temenê wî 16 sal in ji aliyê ciwanên şoreşger yên ser bi PKK ve hate revandin. Dawîn car li devera pêşesaziyê ya bajarê Qamişlo li cihê karê xwe hatiye dîtin. Her wiha di çarçoveya berdewamiya revandina zarokan de ji bo leşkeriya neçar di 24 ê meha borî de jî zarokê bi navê Wail Ednan Ibrahîm ku ji dayikbûyê 2007 e ji aliyê ciwanên şoreşger yên ser bi PKK ve hatiye revandin ji bo bajarê Qamişlo hatiye birin. Li gorî jêderê ku malbata zarokê revandî xwe gihandiye Mezlûm Kobanê û soza vegera Wail Ednan bo bavê wî hatiye dayîn. Lê tevlî derbasbûna mehekê tanha Mezlûm Kobanê soza xwe bi cî neaniye. Ji aliyê xwe ve malbata zarokê revandî banga xwe gihanda rêxistinên mafên mirovan da ku kirê wan serbest berdin û vegere hembêza wan. Lê Rojavayê Kurdistanê tevlî bangên malbatên zarokê revandî bi vegera wan lê revandina zarokan bo leşkeriya neçar ji aliyê ciwanên şoreşger ve hîn berdewam dike.